Siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir serdana navenda Partiya Yekitiya Demokratîk PYD a li bajarê Qamişloyê kir. Siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir ku bi serdaneke kesayetî doh gihişt Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, îro serdana navenda PYD'ê li bajarê Qamişlo kir. Li gorî agahiyan dê Osman Baydemir serdana gelek saziyên civaka sivîl û partiyên Kurd yên li herêmê bike. Armanc ji serdana Baydemir ew e ku rewşa siyasî û civakî ya li herêmê ji nêz ve bişopîne. Xwe tekerûr nekin. Em Kurd gerek xwe tekerûr nekin. Bi Kurd û Kurmancî. Gerek em bi hişmendiya 1920 tev negerin. Em hay ji hevdu hebin, hay ji xwe hebin, hay ji hevdu hebin. Di dîroka me de tecrûbeyên gelekî bi giranbiha, gelekî bi qîmet hene û tecrûbe yên ku em bibêjin yê baş hene û tecrûbeyên xirab hene. Em tecrûbeyê baş qewîn bikin û yê tecrûbeyên ku ne baş jî em tekerûr nekin. Bi raya min fersend hê nerediyayê. Fersend li ber derî ye, hê nerediyayê. Ku em jê îstîfade bikin, înşallah wê miletê me jê îstîfade bike. Ku miletê me jê îstîfade bike, înşallah wê herêma giştî jî jê îstîfade bike. Heyanê ku Kurd azad nebin, Xwedê aramî ji Rojhilata Navîn re tune. Gerek Kurd azad bibin ku Rojhilata Navîn jî aram bibe û demokrasî pêk were. Heyanî ku demokrasî em bêjin pêk were, ku Kurd negihîjin mafê xwe, negihîjin statuya xwe, hebûna wan di desteyekî de neyête parastin, ma wê çawa aramî berdewam be?